Heyayên Moxolan û serkeftina PKK'ê. Yek ji çîrokên herî xweş ên li ser serkeftinên sexte û direw ji aliyê Slavoj Zizek ve hatiye vegotin. Li Rûsyayê di sedsala pazdan de ku ji aliyê Moxolan ve hatiye dagirkirin, cotkarek û jina xwe li ser riyekê toz ber bi bajarekê ve dimeşin. Şervanekî Moxolî li ser hespê xwe li kêleka wan rawista û ji cotkar re dibêje, Ez dixwazim vê gavê tecawîzî jina te bikim û dû re wiha li axaftina xwe zêde dike, Lê ji ber ku erd pir toz e, divê hûn hêlikê min bigirin dema ku ez tecawîzî jina te dikim da ku ew pîs nebin. Piştî ku Moxolî tecawîzî li jinekê kir ji wir dûr ket. Cotkar dest bi kenî û teqeteqê kir. Jina wî matmayî ma û lê pirsî, Gava din ez li ber çavê te hatim tecawîzkirin û tu çawa dikarî bikenî û şa bibî? Mêrê wê bersiv dide û dibêje, Ez serkeftim. Hêlikên Moxolî di nava tozê de mabûn. Qêrînên serkeftinê yên PKK'ê jî serketina mêrê wê jinê tîne bîra me. Di sala derbasbûyî de gelek caran nûçeyên ku di medyaya PKK'ê de derdiketin ev bûn, Hevserokatiya Konseya Rêvebera KCK'ê ji ber destkeftinên wan Navenda Parastina Gel HSM'ê pîroz kir. Fermandariya HSM'ê jî hêzên Metîna pîroz kirin û her wiha. Yanî saziya di bin serokatiya Cemîl Bayik û Besê Hoza de hêzên leşkerî yên PKK'ê bi pêşengiya Murat Karayılan pîroz kirin. Çima pîroz kirin? Ji ber ku di du rojên dawî yên yê meha Mijdarê de li Metîna û Zapê derbên mezin li dijmin xist. Çapemeniya PKK'ê yek deng digot dijmin binkeft, gerîla bi ser keft. Dema em li wan nûçeyan dinêrin keyfxweşiya cotkarê Rûs tê bîra me ku li ber çavê wî Tecawîzê hevjîna wî hatiye kirin û kêfa wî ji tozbûna heyayê Moxolî hat. Gelo serkeftina kulmek apociyan û holîganên wan dîtî û me nedîtî çi ye? Pkk di şerê Bakur de winda kir, lê tu cihekî Bakurê Kurdistanê deh gerîlayên PKK'ê nemane. Ger çar leşkerên dewleta Tirk destê xwe bihejînin, dikarin ji Şirnexê biçin Cûdî, ji wir biçin Bestayê û ji wir jî biçin Gabarê, ji ber ku li wir tîmek gerîla tune. Gelo pkk dikare pêşî li dewleta Tirk bigire ku ew nekevin herêmên Gabar, Cûdî, Andoq û Munzurê? Na. Gelo Murat Karayilan dikare biçe wan çiyayên ku berê li wir bi sedan gerîlayan re civîn çêdikir û govend darxist û yanî dikare biçe Besta, Gabar û Heftanînê? Na. Pkk ji sala 1986 an ve Li ser sînorê Başûr û Bakurê Kurdistanê ji Heftanîn heta Çiyayê Şekiv û Xakurkê bi cih bûbû. Gelo pkk hê jî dikare biçe wan çiya û newalan? Na. Gelo pkk karî Heftanîn Zagros Zinarê Kêste, Mamreşo Zap û Avaşîn biparêze? Na. Gelo ma pkk karî nehêle dijmin bikeve axa Berwarî Bala, Rêkan, Nêrwe, Nihêl, herêma Mizûriya Jorî û deverên Sindiyan? Nexêr, em dikarin di carekê de bi sadan pirsan bikin û bibînin ku pkk tiştek bi dest nexistiye. Lê li gel wan rastiya jî bi salan pkk bi kadro, rêxistin û medyaya xwe ve bê navber dibêje em bi ser ketine. Ev 40 sal bûn pkk li dola Zapê govend girêdan, akademî ava kirin, Komara Zapê îlan kirin, hikûmeta Botan Behdînan damezirandin, meclis ava kirin û her wiha. Lê niha geliyê Zapê û çiyayên derdorê wê radestî dijmin kirine û wê ew erdnîgarî wenda kiriye. Dewleta Tirk bi sedan leşker û wesayîtên leşkerî ji Istanbul û Bol û Qeyseriyê li ser Bakurê Kurdistanê Çelê, Şemzînan, Qilaban re derbasî Başûrê Kurdistanê dike. Ew deverên pkk wekî herêmên parastina medya îlan kirî ji bo dijmin bûye cihê seyran û talanê. Ji Bakur bi sedî kîlometre anîne nava axa Başûrê Kurdistanê. Ew rêk hemû jî di wan deverên ku pkk 40 salan desthilata xwe tê de îlan kirî re derbas dibin. Li lûtkeyên ku pkk wekî sembola desthilata xwe destnîşan dikir îro ala dagirkeran hatiye daçiqandin. Cihê biryara pêngava 15 Tebaxa 1984 a hatî girtin anku gundê Bêmiyaniş ya devera Nirîwehiyan biryargeha Duran Kalkan ya 1995 an li gundên Sêrî Tepê Cûdî biryargeha Murat Qaraylan ya 1996 an ya gundê Zêriyê nav Nihêliyan Komara Zapê ya li gundê Dêrginî biryargeha Bahoz Erdar ya li Gelîkurtkê û Kavilka Fermangeha Hêzên Taybet ya li gundê Sênya cihê lojîstîk, perwerde û saziyên PKK gundê Çemçû û her wiha hemî îro di destê dewleta dagirkera Tirk de ne. Dijmin rêkên xwe di nîveka biryargeha Murad Qereyilan re derbazî Kurê Jarî kir. Vêca pkk behsa çî serkeftin dike? Lê rast e, pkk wesiyeta serokê xwe Abdullah Ocalan pêk tîne. Wî digot, Ger hûn mecalê xizmetkirinê bidin min, hûn ê bibînin ku ez ê li her çar kinarê Kurdistanê ala Tirkiyeyê biçiqilînim. Îro pkk jî bi vê wesiyetê radibe û deverên çiyayî yên Başûrê Kurdistanê radestî dagirkeriya Tirk dike. Dibe ku ciwanên 15 20 salî ji wan serkeftinên we yên direw sexte bawer bikin. Lê ew 40 salên dîroka PKK li pişt xwe hiştî dagirkeriya Tirk kûr kir, otoasîmîlasyon zêde kir, sembol û pîroziyên gelê Kurd bêwate kir. Tirkbûn wekî pêwîstiya demokratîbûnê li ser gel farz kir û civaka Kurda li Bakur kiriye civaka nekrofîl yanî mirîhez û her wiha. Belê rast e pkk tenê bi van kiryarên nebaş serkeftiye. Vêja li hêviyê ye ku em jî ji derew û sextekariyên wan re çepkan xin. Pkk tenê serkeftinek heye, ew jî ev e ku Kurdistan ji bo hebûn û yekparçebûna dewletên kolonyalîst kiriye qurban. Bi kurt û kurmancî, rewşa cotkarê Rûsî yê ku bi kemarbûna heyayê Moxolî şa bûyî ji rewşa rêveberên pkk bi rûmettir e. Qet nebe tu hevkariyek veşartî bi tecawîzkarî re nekiriye.